Çima te hêviyê xwe birandiye ji dinyayê, çima te xeyîdiye, çima te hona westiye, çima hona verşiyê te ji dinyayê gî hatiye, çima hona tu hal te de nemaye, ji bo çi ev? Çima te xwe kiriye vî deraqî û bi xwe tu werê rastiyê, kok ne hewceyê ku tu xwe têkî wî deraqî. Rast e mero di tengasiya re derbas dibe, rast e mero dêşê, rast e mero diwestê. Ji ber ku mirovî der dûrê mero ji mero fehm nake û hencoro mero jî ji wano fehm nake. Hew tişto jî dihêlê mero bêşê û binolê. Û ji vî xêle bibe û jî diî û ji î din xêle bibe û hev tişt jî dihêlê me re biweste. Belê û te xemê siba xwariye û te xemê heftê din jî xwariye te heft û te xemê qişkê qişkê xwe jî xwariye ku qişkê te êkê bi çi bin Erê. Û wê xemno jî tu westandiyê, wê xemno jî qosî te, wê xemno xoriyê, dinya pîşê te torî bîye, dinya pîşê te reş bîye. Belê. Ku em sekin gotinê Xwedê îro ji me re dibê çi? Mette. Mette be beşo şeşon û jimoro 31 hetanî 34 em ê bixwînin. Ka em ê sekin gotinê Xwedê ji me re dibê çi? Lûmo xemo nexin û nebêjin em ê çi bixwin an em ê çi vexin. An jî em ê çi li xwe bikin. Îcar di vir de ji me re xeber didê, dibê loma xema nexin û nebêjin. Dibê xema nexin û nebêjin em ê çi bixwin an em ê çi vexin an jî em ê çi li xwe bikin. Di vi derê de Îsa Mesîh me hîn dike, me perwerde dike ku em ji bo tiştan, ji bo xwarin û vexwardinê û ji bo cilê xwe û ji bo hemî tiştên din em xemê nexin, em qiswetê nexin. Erê. Xêr e, ji ber ku mirovî behwermend hêviyê xwe bi Xwedê ve girêdayî ye. Lê mirovî ne behwermend Hêviyê xwe bi Xwedê vo tune ye, lê vê tiştino digerê û tim xemê vê tiştino dixwe. Dibê pûtperest li van hemî tiştan digerin. Pûtperest yanê kesinê ku naperizin Xwedê, kesinê ku Xwedê nas nakin, xemê vê tiştino dixwin û li pê vê tiştino digerin û diftilin. Îcar kilît çi ye? Îcar yanê yanê gerek em kok bê tişna nefikirin yanê û gerek em ji Xwedê nepirsin na. Lê Xwedan kilîtekî didê me de ku em ji ber ku her tişt rêkê xwe heye, her tişt rêk û pêkê xwe heye, demê tu rêk û pêkê wê zanibê her tişt ava dibe. Paşê bi me re dibê çi? Dibê lê bavê we, lê bavê we yê li ezmanan dizane. Ku hîn hewcedarê van hemî tiştan in. Îcar di vi derê de ji me re xewa li di yanê dibê bavkî me yê li ezmanan dizanê ku em hewcedariyê xwarinê ne, vexwardinê ne û kincan e û pir tiştên din. Îcar yanê Xwedê ji me ne Gafil e, Xwedê dizanê hewcedariyê me çi ye. Erê, îcar di vi derê de Xwedê zanê ku em hewcedariyê xwarinê ne, hewcedariyê vexwardinê ne û hewcedariyê cilo ne, yanî hewcedariyê kinco ne. Erê, îcar medem ku Xwedê dizanê em hewcedariyê vê tiştana ne, ji ber wê yekê ku loma xemo nexin û nebêjin em ê çi bixwin an em ê çi vexin an jî em ê çi li xwe bikin. Xêr e, demê tu qiswetê vê tiştina dixwe, wê qiswetno ortoqê te zeb dike. Demê qiswet te zeb dike, ortoqê tu nikonê bifikirê, tu nikonê rakê û dînê. Dinya pîşê te reş dibe û me'dî te ji her tiştî yanî hil tê, me'dî te ji her tiştî yanî tu ji her tiştî dixeyî tu her tiştî xêli dibe. Xêr e, ji ber ku wê qiswetê tu zeb kiriye. Demê wê qiswetê tu zeb kiriye, Yanê tu nikanî bibînî, dinya pîşê te reş bûye. Erê lê tu Xudan dînê pîşê xwe û tu ji bavkî xwe yê ezmanan bipirsê tu bê ye Xudan, ez ê çawa xwarinê xwe û vexwardinê xwe peyda bikim, wê çaxnê dinya pîşê te ronahî dibê, îşiq dibê û rêk û pêk Xudan li pîşê te vedike. Erê îcar Xudan dizanê ku Xudan dizanê Ku hûn hewcedarê van hemî tiştan in. Îcar Xwedê dizane ku em hewcedarî vê tiştinan in, lê xeman nexe. Erê lê kilîtkî din jî dê me me re dibê çi? Lê dibê lê hûn berî her tiştî li padşahiya Xudan û li rastdariya wî bigerin û ev hemî tişt jî wê ji we re bên dayîn. Ha, îcar vir kilîtikî didê me, yanê dibê şînê tu wê xemê dixwe, şînê tu qiswetê dixwe û şînê tu ji vî xêlê dibê û şînê tu xwe dajû jinê xwe, tu şînê xwe dajû qişkê xwe, şînê xwe dajû xwişk û birayê xwe, ji bo ku rê hatine pişê te girtin, ji bo derî pişê te hatine girtin. Na, dibê we meke. Erê ji ber ku demê tu wî tiştî dikî hîn dinya serî te reş dibê. Hîn qopê pîşê te tên girtin ne vedibin. Erê îcar kilîtkî didê me dibê şînê tu hêrs dibê tu wê tiştna dikî çi biki? Bi Xwedê re denkî ji ber ku Xwedê zanê ku tu bi hewcedariyê çi lê Xwedan dixwazê tu bi wî re denkî tu bi wî re biaxivî. Tu padşahiyê wî destpêkê bixwazê, tu rastdariya wî bixwazê, rastdariya wî, padşahiyê wî yanê daxwazê wî bixwaze, rehmê wî bixwaze, dilovaniyê wî bixwaze û jê bipirsê ya Xudan çawa hev rêk û pêk pîşê min ve bibê. Demê tu jê bipirsê wê çanê got çi? Got, Got wê çaxê got ev hemî tişt wê ji we re bê dayîn. Ha îcar Xwedê dizanê ku hewcedariyê me heye, lê demê ku tu vê re bidê bisînê, tu bibezê cem Xwedê, tu ber lingê Xwedê rûnê, tu jê bipirsê, wê çaxê Xwedê rêk û pêkan wê deriyan pîşê te veke. Belê. Lê kêmosiyê me em tim dibezin bo filonî û bo bêvonî hîn derî tên girtin. Belê hîn tên girtin ji ber ku Xudan ew Xudanê deriya ye. Xudan ew Xudanê hemî afirandinê ye. Îcar berî gî bibeze ber lingê Xwedê, bibeze cem Xwedê. Xema nexe, qiswetê nexe. Demê tu xemê dixwê, qiswetê dixwê, hîn dinya pîşê te reş dibe, hîn derî pîşê te tên girtin. Şînê tu xeman dixwe, rabe çavê xwe dîne ser Xwedê. Her bibez Xwedê şînê tu xwe dajû vî û dajû filonî û tu hêviyê xwe qut dikê. Rast e mero diwestê, mero helok dibê, hêvî qut dibê. Mero deroqên çetin ro derbas dibê hevo gî rast in. Û mero didêgirî jî rast e bidêgirî jî lê taliyê dawiyê Bibe ye Xudan daxwaziyê te çi ye? Bibe ye Xudan rêk û pêk wê çawa vebibe? Erê, îcar wê çanê demê tu têkiliyê xwe bi Xwedê re bide û bisîne wê çanê hemî tişt wê ji te re bê zêdekirin. Belê, paşê me re got çi? Paşê got loma ji bo sibê xeman nexin, çimkî sibe wê ji bo xwe xeman bixwe. Derdî rojê têra rojê dike. Îcar yanê te xemê qişkê xwe xwariyê, qişkê te di her salî din, pênc salî din êkê çû bibin û êkê çû nebin û hîn tu nizanê di deqî din êkê çi bibin. Di deqî din tu nizanê çi. Yanê pir kesan got ez ê dawetê lawî xwe hana bikim û dawetê lawî xwe hana bikim û ez ê kemberê zêrî li bîkê xwe bikim û nizam çi. Û hesab jî nekir ku şerê were û û miletê gî kuşber bibin û ji malê xwe derkevin. Yanê we bala xwe dayê ha şer hat Sûriyê û milet ji malê xwe derketin û dinya tev li hevdi bî. Yanê wê kesnê got ez ê dawetê layî xwe hana bikim hana bikim hew tiştino nehatin cih û tim wê xemo jî xwaribî wê qisweta xwaribî. Belê. Îcar şîne hîn xema dixwin, şîne hîn qisweta dixwin, bibe ye Xudan, tu zonebînê min de, tu fehmbînê min de, tu şahiyê min de ku deqe bi deqe ez bi te re bijîm û deqe deqe ye Xudan tu rêk û pêkon pişê min veke. Ji ber ku demê tu xeman dixwê, tu kilo ji xwe re çêdikî, hîn dinya serî te reş dibe û hîn derî pişê te tên girtin. Îcar ji bo ku derî pişê te werin vekirin, Bi Xwedê re denk e, ji ber ku Xudan dizanê tu bi hewcedariyê xwarinê û vexwardinê, Xudan dizanê tu bi hewcedariyê kincayê û Xudan dizanê qişkê te bi hewcedariyê dibistanê ne, Xudan dizanê qişkê te bi hewcedariyê zewicandinê ne, Xudan bi hemî derdê te dizanê. Lê Xudan dixwaze tu bi wî re denkê û ji wî bipirse, ji ber ku her tişt ji wî ye, bi wî ye û ji bo wî ye. Bila rûmet her û her ji wî navî Xwedê re be. Belê îcar derdî rojê têra rojê dike îcar roj bi roj, deqe bi deqe, saet bi saet bijî bi Xwedê re û ê din li Xwedê ye. Erê yanê vi derê de ez nabîm ku tu pilanekê çêneke. Na bila pilanê te hebin lê derda ji xwe re çêmeke, xwe re xeman çêmeke. Demê xwe tu tê dikê wê xemna wê derdina dinya hîn pîşê te tarî dibe, reş dibe. Erê, bilo pilonê te hebê berêgî bilo ewlewiyê te li ser Xwedê bê, yonê berêgî seke Xwedon dibê çi dî viro poşê oxlî xwe se bike û ê sisiyê seke belkî gotinê ê derdorê te fêdêl te bike. Belê îcar roj bi roj bijî, deqe bi deqe bijî û hêviyê xwe qut meke. Ji ber ku Xwedon hewo bi hemî derdê te dizanê, Xwedon bi hemî hewcedoriyê te dizanê. Belê, û hewo ne te bîr dike û ne te berdide û Xudan qişkê xwe ji bîr nake. Belê, wê Xudan rêkê kişte re ava dike, lê hêviyê xwe bi wî girê de. Hêviyê xwe bi wî girê de. Belê, îcar ez giştim dawiyê. Îcar her tim bilo hêviyê te bi Xwedê ve girêdayî be. Dawiyê ez dixwazim vê. Her tim bînin bîra xwe di behwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede. Belkî ev deqo ê dawiyê be. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be. Emîn. Û ez birayê we Azad Kûse bi we re bîm.